Bernama Çanda Dayikê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal em îro mêvanê gundê Girda Hol in ê ku girêdayî navçeya Tirbespiyê. Em ê niha derbasî gund bibin û rewşa dayikê xwe di gund de ji nêz ve nas bikin û hem jî temaşevana bidine naskirin niha jî li benda me bin. Merhaba ji te re. Ser çava gelekî Çawayî tu baş î? Baş im spas heme tu baş bî. Wey tu sax bî gelek spas. Em hema em navê te nas bikin. Navê me Dîba Xelefa. Ser çavê Ji gundê Girdahol. Ehla û sehla. Sax. Tu li vî gundî çêbû? Ez li vî gundî çêbûma û ez ji gund derneketima. Û hem tu li gund bûwe dayik jî. A. Em karin hema pirsa xwe yî destpêkê em ji zaroktiya te. Tu û dayika xwe bi hev dûr e. Hinekî bêne ser ziman bîranînê dayika xwe. Wele bîranînê diya min, diya min jineka yanî wilo mêranî bû. Diya min eşqê mihvan bû. Diya min gelkî yanî danûstandina wê nakê bi degel bû, wilo jîr bû û 10-12 zarok xwedî kirin elhemdullah û bi serbilindayî û diya min jî jineka hêja bû. Hûn çend keçik bûn yanî? Em şeş keçik bûn û çar kurk. Ha. Yanî ew rojê berê bi dayika xwe re te jiyan dikir. Ew rojê berê gelkî xweş bûn. Got mihvanê me dihatên em mebsût bûn, bi kêf bûn. Yanî mala me weke dawet bû. Şeş xwe li wê malê lev digihane hevdu. Bûk bûn, kur bûn, hemdullah yanî mal ava bû. Êdî em çû rehmetê weke dibê bavê min jî tenê ma. Meta Zaro jî bela bûn. Erê wa. Yani ew bîrayînê dayika te piştî te hatî te bûyî xwedî malbat. Bîrayînê dayika te ji te re çi bûn? Çi tê bîra te? Bîranînê diya em gelkê xweş bûn. Nexweşîn em hebane meyzal bin serê min e. Ez li gund bûm. Yanî heme bi xeberekê re diya em cahiz bû li cem min bû. Diya em gelkî yanî ji me re qenc bû. Zarokê min re, ji min re. Ez çûba me bi derkê dem zarokê xwe danîne cem wa. Ez gelkî bi malbava xwe mebsût bûm. Diya Çend zarokê te hene? Heft zarokê min. Xwedê emrê ya dirêj Sağ bê, spas. Heta zarokê te jî çêbûn dayika te hê sax bû. A, a, diya min ev şixulê çend sal e miriye. Xwedê dor deha yazdeha ye. Hemeta Xwedê lê be. Piştî ji xwe tu hatî tu bûyî xwedî malbat hem di gund de jî hem tu dibêjê ya dê jî hey zarokê ma hebû. Zor û zehmetiyê we dîtin wê demê çi bûn? Zor û zehmetî tu bikê û nekê di mal de wele wexta destpêkê em zaro bûn û zaro ketine sikura me de me hinekî dûr de êş kişand. Ya zaroka weke dibê xwedîkirina wan ne ne hesaniya zarokê biçûçik û çend zarok heft zarok min xwedî kirin min nih xwedî kirin do xwedê ji xwe re birin mane heft. Xwedê xelifê li wan. Hêt sax bê spas. Û elhemdulillah em di gund de mezin kirin û weke dibê ê hinek li dora me ne û hinek terqeha ne û. Heta te mezin kirin yanî te şiyane medresê yan jî alîkar bûm te re ji bo wî karê malê? Min şiyane medresê di do ji wana heta bi 78 xwendin. Vayê dîtirkê çendeka heta bekelorya xwendin, duwa laziqiyê xwend, yek jê hate malê weke dibê kehreme bû ew ê li ber çavê êdî jî reş bû wî jî xwendin nekemilan. Û zarokê me sê keçik in û çar kurik in û elhemdullah me bi terbiyeteke baş xwedî kirin û hinek li dora me ne wele do li Kurdistanê ne. Xwedê emrê hemûyan dirêj kir. Ew zor û zehmetiyê we dîtin te anî ser ziman. Kê alîkarî bi te re dikir yan jî te bi tena xwe ev zaro şiyane medresê? Xwedê alîkariya min re mala xezûrê min jî cîranê min bûn dişê min jî texsîr nedikirin û mal bava min jî. Ez ketiba tengayîkê de bi rastî her du cih min ve dihatin. Alî min zarokê min xwedî dikirin. Ez çûba me derekê nexweşî kem hebana her du mala jî texsîriya min nedikir mala tiyê min li gund bûn jintiyê min wan nake yanî me. Me jiyaneke xweş bi hevdu re derbas kir. Yanî ew jiyana di hundirê malbata xwe de û jiyana bîraînê bi dayika te re. Çi ferqa ferq û cudayî di malbata te yî vir û ya bi dayika te re heye? Ferq û cudatiya yê nakê. Ê çilo ya bi dê re bi rastî xweş e û lizeteke zêde ye. Ma ka ji dayikê weke dibê xweştir e. Ya bi dayikê re şêrîn e bi rastî. Tu bikê û nekê dayik tiştekî cuda ye. Ew niha em dimeyzên di roja me ya îro de hin dibêjin tiştê dayika me ji me re digot xwestka me pêk anîbana yan jî zarwê me nahêl em pêk bênin. Ev tiştê wilo bi te re çêbûn? Çi li wê anî? Yanî dayikên te anî ser ziman jî ji xwe belkî dayik carna dibêjin ka mê li hêfa girêdin, doşeka mê çêkin. Roja me ya îro de meyzên hemî sfinc in. Ev tiştê wilo rotînî ne. Ew bîraînê dayika te. Bi te re di mala te yê vir de hê jiyan dikin bi te re. Bîranîn ke diya min hebû ya ez ê ser li hêfê bêjim. Ez ne gelkî mezin bûm rastî ez zewicîm. Em li hêfeke xwe çêkirim goya dê ka were arî me wê na di girê didan. Digot me kine borda. Kirina borda sê çar roja mal dar pêçayî. Sibeha zê çim zê bêyadê de ka were wê li hêfê çêkin wê bê de law ver mînê esrê. Esra zê çim wê bê de sibe li hînkayî. Wela rabû sê çar roj çêbûn ez hatim ketime ser dilê wê de em xeyîta. Wela hat gûyî me edê li erdê ya ka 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 wê li hêfê bên em gom girê da minetê ta. Got ku ha te çilo girê da em got wela em girê da. Anî avê te erdê got wela xweşika lê ev derê nîvê wên zaçim got vî xwedayî te nevekirin qenc in. Ji minetê te çêtir nêce kenî kêfayî hat got ha wilo la wela ez dixwazim hûn bihelimin. Xwedê em tenûr ji xwe re çêdikirim li hêf girê dan doşekê xwe girê dan. Yanî me bi hacetê kesî nebûn rastî em bê bikine hewar werine me ve na. Diya min bû arî min dikir û piştî ez elimî min li hêfê xwe girê dan, doşekê xwe girê dan. Şixulê malê weke dibê mûnetê malê bi rastî. Heta min nikarîbû min nizanîbû wa alîkariya min dikir jê û pê de min min weke dibê mûnetê xwe çî dikir. Lîstikê we yî wê demê çi bûn? Wexta tê keçik cem ya dê. Wala leyistikê me em bi werîsa dileyistin, em bi heftik dileyistin. Em bi va tiştkê bi heftik bûn werîs bûn, çavçê nîkê bû. Em dileyistin, va leyistika dileyistin. Yanî bi şev jî û li nava gund man kesî. Xwedê heta êvarkî wa dera. Ew ê wê tarî weke dibê keçikê hevalê hev çûçik bûn. Niha di roja me ya îro de ji xwe te anî ser ziman. Keçika te yanî piştî mexrebê bimînê û leyistikê karê wilo rehet rehet bileyzê heta piştî mexrebê yanî reş bikevê erdê de. Wê dilê te rehet bê yanî. Ê niha zanê ew nema dimîne. Ew leyistik nemane berê hebûn. Berê dileyistin em dileyistin zarokê tarê bûn. Em heta piştî mexreba ji xwe dilîstin. Niha ew namîne. Niha namînin bi malê ve girêdayîne bi telefûna ve bi bi bihtir bi malê ve ne. Te anî ser mijara telefûna bi rastî. Niha wexta em ew lîstikê xwe yî berê, ew civatê xwe yî berê li ber dîwarekî bê heke li malekê bê dayikek yanî gelek tişta bêne ser ziman û û ê dîtirê hemî lê guhdar bikin baş e yan jî hemî serêya nakê telefûnêya de bê û kes bi kesî re neştexilê baş e. Di nerînê te de çawa ye? Walla di nerînê min de li wê civatê bihsênin xweştir e. Yek biştexilê yeka mezin biştexilê û heme guhdariyayê bikin xeberê gotin bikê serê xwe de ez çêtir dibînim ji Yanî civatê we yî berê bi çi şêwazî derbas dibûn? Xwedê civatê me yî berê axlebe çîrok bû. Çîrok ji me re digotin, lev digihane hevdu cîranek bane, dostekî me bane, weke dibê dihatin çîrok digotin, nukte digotin. Wî weke dibê heta saet nih, deh, 11 wî bela bin û hame li va tişta dihist. Televîzyon nebûn, kehrebe nebû. Niha hûn va çîroka we ew çîrok ji nifşê nû re we gotine ew çîrok yan jî we jî ji bîr kirin? Me ji bîr kirin. Xwedê ez yekê niha nizanim. Nema tê nivî. Na na. Me gotin lê wellehî ez niha yekê jî nizanim. Niha civatê we bi çi rengî derbas Niha dibe? civatê me bi xwe, ê me bi xwe jî bêje bi Weke jin, jinê di vî gundî de. Erê. Hûn çiqa lev dirûnin, hûn çi jevre dibêjin? Yek daxifê ya dîtirê lê guhdar dike di roja îro de. A a carna em û cîranê xwe nem lev dirûnihên weke dibê tiştekî berê bê em ser diştexilin te dî berê halo bû halo bû halo bû niha newlo ya erê wela hewlo ştexalî newlo carna jî em lev guhdarî dikin. Têkiliya te û jinê gund bi hevdû re çawa ye? Xwedê gelkê qenc. Tu niha çi karî dikê di hundir wê malê de? Di hundir wê malê de şixulê malê ye û xwarine û şiştine û carek em derdikevin munasebekê nexweşîk bê dûr ji va de ezak bê em va tişta jî heta ji me bê li me naçin û têkiliya me û jinê gund jî bi hevdû re weke dibê bi tifaq in û gundê me jî bi rastî jî kesî xerîb tê de nîne heme ehlê hev in. Xwe ji hev dû dikin, di xêr û şerê hev de ne. Niha di hundir wê weke gundê Girdahol. Hemû eşîreke yan jî eşîrê wê nake çend eşîr di vê gundê de ne? Na xwedê eşîrê wê mişekel tevlî hev e. Gund bi xwe ê Dorika ye. Dorika tê de ne. Maleke Hacî Silêman ye, Cewdikî ne, Dilmemikî hene. Sê malê me yê beraziya hene. Yanî tevlî hev ez bêjim kî ez kesî ji bîr nekim. Malek di Silmênî jî tê de heye. Maleke koçer e. Yanî tevlî hev e weka bixçekî got hemişînî tê de biçênî girda hol û lo ye. Di nav çanda me kurda de timî dibêjin eşîra filan kes o ya bêhvan kes o. Yan jî ji vê eşîrê em nadine vê eşîrê. Ew astengiyê wilo li vî gundî çê dibin? Na na. Na na bi Xwedê bi rastî jî gundê me gelkî bi hevdû re bi tifaq e. Bi şîmin bi hevdû re, di xêr û şerê hev de ne. Ti meşakil ne qeba wa de nînin, hiş hevdû dikin. Yanî me ti meşakilê giran hê di neqeba wa de nedît. Ji xwe ji bo her tiştî em te spas dikin. Tu bixwazî di dawiyê de bixwazî yanî silavê xwe bişênî. Tu ji bo wî dayika çi dibêjî? Xwedê spasiya dayika timama dikim. Silavê min ji cimiyê jinê dinyayê re hene. Û spasiya we dikim hûn gelkî bi xêr û silamet hatin û ser çava û heçî li me guhdarî kir silavê me ji war hene çavê wa maç dikim. Gelek spas, ez jî te ji dil û can spas dikim, ev qatişê tayîne ser ziman û dibêjim tu her hebê û maliya be. Spas gelkî spas ser çavê. Yadê merheba ji te re. Ehlen we sehlen ser Çawa yî tu baş î? Baş elhemdulillah. Gelkî bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be Yadê. Yadê min karin navê te nas bikin? Navê min Şemsa ye. Ser çavê min Yadê. Yadê Şemsa em karibin hê jî te nas bikin, temaşevan jî te nas bikin. Yadê Şemsa kî ye, ji ku derê ye? Keça gund e, bûka gund e, em dixwazin tu hinkî bêne ser ziman ji me re. Ez ji gund im. Ez keça gund im û rizqê min di gund de bûye û ez bi xêr hatina we dikim bi we ve bi qenata we ve. Gelek spas ya. Û elhemdulillah ji fedla Xwedê weke ku dibê hûn tev de baş bin em jî baş in. Ji te razî be ya. Ya dê çend zarokê te ne? Çar keçik û heft kurik in. Elhemdulillah. Xwedê emrê ya dirêj. Ji te razî bî. Ya dê em karibin hinekî behsa çandiniyê û dema berê bikin. Te dî heta niha jî dayik ne me hene dibê xwestka em çûba çolê me şixulê çolê kiriba. Û te gelek şixulê çolê tiştê min bihîstî te gelek şixulê çolê jî kiriye û hem te zarok jî anîne. Em karibin hinekî ew zor û zehmetiyê te dîtin çi bû tu ji me re bênî ser ziman. Xwedê me weka salfeta gelek mesela me zarok jî anîne. Û me şixulê malê jî kiriye û me yê çolê jî kiriye û me weke got bê me heywan xwedî kirine yanî me gelek şixul kiriye. Em gelekî teebîne rastî yanî cîlê me de teeb gelek hebû. Me pûş tanî bi serê xwe me tanî, bi neperûşka me tanî, me ga çêdikir. Me weke dibê me heywan xwedî dikirên û em diçûne şixulê çolê bû, qirş bûn, xernûf bû. Topik bûn. Me gelek şixul kiriye rastî û şixulên berê ne weke yê niha ye. Ne weke yê niha ye. Niha weka got bê te tu çavê xwe bel dikê tê sifriya xwe deynê ber xwe tiştê kiryariya. Ê me hemû tiştê me me çêdikir. Me panîr çêdikir, me sîrik çêdikir, me weka got dibê tiştê me lê bû, me hîr bû, savar bû. Ev na tiştê berê bûn keça me. Erê wala. Hem ew tiştê di malê de we çê dikir û hem çolê jî we pêk te we ji malê re yanî hazir dikir yan. Heme tişt yanî tiştê kiryarî nebûn kêm bûn. Çi heke te carekê tehînek ji Remezanê te kirîbane ne tiştekî dî bû. Hemiyê malê bû. Goştê der mala bû keça me. Ev ne tiştê weke dibê tiştê qaz hebûn, elok hebûn, mirîşk hebûn yê malê me digurandin. Me neçû sûka netanî nebû keça me. Erê wala. Ya dê bîranîneke te hebû wexta tu çûyî çolê te pûş kiribû şalik de bîranîneke te li wir hebû dikaribî hinekî wênakê ji me re bêjî. Wallah me me bi şalika wala bi piştiya min tanî keça me. Erê me bi neperûşkê da hev me piştî lê dikirin tîkê me tiyê xeswa min bû hafiz bû. Vêce memel nû li gund çêkiribûn rokê gote min got got Şemsa lawo tu niha bi çi tênê pûşê xwe min got wala eb serê xwe tênim. Got na wala zilam dibêjin hoka tênê. Min got welleh bi serê xwe tênim. Got welleh nizanim ez xwe nabînim lê behs û bazara te ya dibê hoka tênî. Welleh me tab gelek xwar rastî. Ya dê ew hok yanî piştiyê hokê ew jî wilo bi alîkî bû tavêtine ser milê xwe wele dikirine serê xwe de. Na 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 heşayî hizûra we ker bû. Dibirin hok çêdikirin. Yanî we tavête ser pişta kerê. Ser pişta kerê bû a a erê hadê qurban. Hadê hineka jî borîs wilo diketine ber de û milekî diraştinê de. Na ew na Ew jî ne hok bû. Na na ew şixulê aliya bû. Ne şixulê me bû. Ê me me tavête serê xwe. Belê. Erê hadê qurbanê. Hadê ew karê tu tênî ser ziman ew karê çolê û hok û piştî wanakê. Yanî tu bi dergûş bûyî wele zarokê te? Wela bi dergûjî bûm û weke got bê hûn jî ji Muharremata ne, hûn zarokê min in û em bi hemil jî bûn û em bi dergûjî bûn keça min û me tanî wela. Ji we re ew şixul ne zehmet bû? Na ma çi zehmet bû navê na. Na wela me dikir me me digot Xwedê em şixulekî bikin. Erê adê qurban nanê tenûrê bû, tepik bûn, weke salfeta tu dibêjê pûş bû, çol bû, qirş bû, xirnûk bû keça me tanî. Ma ne ne vapor û gaz nebûn keça me. Hemû ser tifkê bû. Tu bi tena xwe te ev qa kar dikir? Wallah min bi tena xwe dikir. Zarokê min hûr bûn, bavê zaroka ser terektorê bû. Ew min ev zaro hemû xwedî kirine. Ew yê ji heyvê carekê dihate malê. Ji 20 roja carekê dihate malê. Me ev zaro hemû mezin jî kirine wî niza weke salfeta zarokê çîrokê. Ew wî nizanîbû çilo ev zarok mezin bûne. Erê wala. Edî te zarokê cêwî anîne? Wala min çar zika cêwî aniya. Xwedê Teala emrê ya Xwedê ji te razî bê rehmet bê. Yanî ew cêwî li pey hevdu çêdibûn yan jî? Na na wala ne ne li pey hev bûn. Ha niha ev keçika min niha cem min ji Kurdistanê hatiye ew birakê xwe man. Û mizikakanî her dimirin. Û mizikakî dî jî anî elhemdulillah her du kurikin man. Xwedê emrê ya dirêj. Xwedê ji te razî bê. Û yekî dî anî her du kurik bûn yek mir yek ma. Elhemdulillah. Nifê axretê ne inşallah. Xwedê ji te razî bê. Elhemdulillah. Ya dê kesî alîkariya te nedikir weke cîran, Na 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 her kes kî weke dibê suxretayî hebû malayî hebû kê keça me. Na walla kesî û keça me hifada nebûn, cilik bûn keça me. Erê walla bawka niha bi hifada na. Walla got ne got got cihê me de bana. Wê kurm û kêza û girt xwar bana. Yarê bê hinekî ew te got cilik bûn. Te dî hineka got cilikê spî zarokê xwe re dikelandin we cilikê xwe çilo dikirin? Xwedê min kîs danîn kîsê êrd. Min di min pa divekirin û min dikirine diqet. Û me me dora wa didirût û me dikelandin, me dikirine bin zarokê xwe de. Cîraneke me ji na axê hebû, got min cil diraxistin, digot wela çavê min ji cilê te nahilê. Wela min vebişira û maçîk bû, me tavê te ser me dikelandin. Erê wela. Ew di wa roja de yanî berî yanî nifşê berî we weke dayika te. Pîrikê te behs dikirin digot berî ve tiştê te anî ser ziman digot ax dikirine bin zarokan de. Na na. Hûn gihane wilo? Kurkê min yê ê niha Ednan. Ew tenê me ax kiriye bin de ber çile bû berf dihat. Çêbûwa me hinga ew kurkê min î nixwiriya me ax kiriye bin de lê ev zarokê dî Çilo ax dikirine bin waya de? Me ji me naylonek danî û me me axa xwe vala dikire ser û me cilkê xwe lê pêçan û me girê dida zaroka xwe heta ku şil dibû me me divekir em ê raşin axa xwe ji bin wa derxin rijênin a a paqij bû zarok pê çê dibûn me weke niha bi hifada hemir weled hifada laşê wa dixwê. Vê cinha di civata me îro de dibêjê filankesî henekê tu li ser axê mezin bûa. Û êdî tirê jî ser hefada mezin bû. Arê wela ne. Niha di roja me ya îro de em karin yanî bêjne ê îro em bê çima hûn axê ev tiştê wilo meselen zilamê te bi axê mezin bû ser axê min mezin kiriye yanî xesû karê bêjê bûkê Na bavo, va tişta. na bavo. Yan bûk ji wê bêjê çima em jî axê pêk nayêne. Na ya na Kar keça nayêne. ev tişt nîne niha di cîlê niha de Na keça min nîne. Walla got mêrê wê na herê heta êvarî kolana bike wê wa hifada kirê bike bin zaroka xwe de nizanê na ev mêrik tabe yan na. Ya dê bêyî got em wê û mêrê berdine hevdu. Ev tiştê berê yanî. Ev tiştê. Yanî niha çima em mesela niha em dibêjin ji hefada zarokin jê dişeliqin na. Hefada li wa nayê. Yan jî mesref giran bû. Em dibêjin yanî ê berê çima adizî nebû, te got her tişt ji malê ye, te got her tişt çolê me tanî. Yanî çima di roja me ya îro de em her tiştî zehmet dibînin yanî. Heme tişt dizanê keça me em diçûne keringa, em diçûne ser spîkê. Me dikire nav savarê de keça me, me kerengê xwe dikelandê û me diguvaştên û me diqeland, me pîvazka xwe dikire ber, me heke hêk hebûn berê hêk zehf bûn rastî. Me hêk dikirine ber de keça me dixwarin, me digot ji goştê berxa xweştir e. Me wilo digot wela. Ya dê te paleyî kiriye? Erê wela min paleyî kiriye û ez çend mal di vir de hebûn welleh got paleya we derdiket dora xwe li ser me dikirin. Erê welleh min Tu wilo çûyî alî wanan kê bê Me bi heqê xwe bû welleh keça. Pera bû yani. Erê welleh bi heqê xwe. Te zarokê xwe li ku dihiştin yani? Xwedê zarokê min hinga nebûn rastî. Zarokê min vê tarî keçik û kurikê min çêbûn mezin bûn. Bavê zaroka çû eskeriyê. Çar sale di eskeriyê de me keçik û kurik yek jê pênc salî kurik mezintir ji keçikê bû. Ji ber ku du zarokê min mirin ev û kurikê min hebû. Û pişte keçika min çêbû. Ma xwe dile. Miriyê te jî bê. Ev keçika min vê ca wextê sala herbê sala teşrînê zilamê min li eskeriyê bû û keçika min çênû çêbû. Yanî tu wilo dişoxilî ji bo yê zarokê xwe tu xwedî dikî. A a min çûme paleya cihê keça min, ez çûme paleya nîska, ez çûme paleya meşolik diçandin sewalên xwe re keça min. Arê wela. Me gelek tab xwar keça min. Ya dê ew paleyî wexta hingî paleyî dikirin. Bi dasa bû, bi desta bû, bi tapana bû, bi çi bû? Na na yê ê tapanê got dikirin bi tapanê bû û yê bi dasika bi dasika bû rastî. Erê keça. Û kiriya wayî rojane weke hebû yan jî pere bêhtir bûn? Na na emalî yek bûn yek sêhr bû. A ê ku diçûye de yek sêhr bû. Haka wereqek bana, haka wereqe û nîvek bana. Ev na rojawa bû. Ji rohilat heta roava vî qayta paleyî dikir keça min. Heta dibû êva. Erê walla. Westandin jî nebû. Na na walla me ne xema me bû. Xwedê ne xema me bû rastî. Yanê dê stranê palevaniya çi bûn di wê demê de? Ê bi Xwedê te bivê nevê eşkal û elwan bû. Ê ku zanîbana digot û bi imala lê divegerand keça min. Erê walla ser pale hebû digot û imala lê divegerand. Erê bi Xwedê. Ya dê te behsa pale kir. Wexta ku carna diçûne paleyê wana kê digo ê ku bi dasikê xurt bê dasik nizanim baqê wana kê wexta digotin baqê wa dihildan hinekî bêne ser ziman. Ew çi mana wî baqê Mana ê ku niha were bi hedra pê de diçûn weke niha ji vir heta bi devê hewşa me me pişta xwe nedirakir. Em ê wextê xilas kir ê ê şûn min ve me min raşta baqê xwe min tavête ser piştayî me. Yanî ew kesilana. Min got ji ber ku min daye pêşiya wan. Te daye pêşiya. Çiqa hingî xweş bû Erê wele xweş bû çilo ne xweş bû bi Xwedê na qehr hebû û na got niha tu dikevê nav ciha de. Tê 100 car îstixfara xwe yenê û tê şahidê yenê û mera ev dil diştaxilê. Halo çêbû, halo min re çêbû, halo çêbû. Dil diştaxilê. Lê berê me serê xwe didanî wele cih dem dixew veçûn keça me. Wela. Ya dê çandeke me Kurda jî heye wexta ku xwediyê erd nû emal diketine nav erda de dirahiştine baqek nîz dibirine pêşiya wî nakê. Ew mesele çi bû? Mesele çi bû ew na efû dikir. Yê got pê baqî hildabane got bena ev yê xwediyê erd dihat. Yê got baqî hildabane digot here tu efû. Axa dihatin weke dibê fez bi rokê wan re derdiketin. Vê ca baqê wan dihildan digot here malê. Digot tu îro tu efû. Yanî ew nedişixulî. A. Erê wala. Ya dê ji bo ew heq wexta didane we hingî roj bi çi bû? Bi Xwedê keça me ro wereqe û nîvekê bû, bi wereqê bû. Erê wala. Wereqe û nîv ji we re bi çi qasî bû? Ê wala wereqe û nîv yanî qîmet hebû keça me. Tişt bi firinga bû, bi nîv firinga bû. Erê keça me. Tişt niha lo biha bûn. Ha niha te Te ber deh ê meaşê te dixeynî de bihebî têra te nake heta serê heyvê keça me. Berê yê got 100 wereqî hebane dixwe derdixiste salê. Digot 100 wereqî min heye elhemdulillah. Li şevê dî min got te zaroka kurkê me li cem me bû. Min got niha min got xelk bê hesab a. Min got niha berê xelkê çal dadigirtin ji genim, hesabê xwe dikirin, digot la semhela baran newê, bere qûtê me hebê da em ji xwe re em nişperzde nebin. Got dibû bihar cîranekî me hebû dibakir ê ne genim sipêk dikete gênim da, dibû bihar dinya germ dibû. Ew yisra Kira çalê de ne çala bû keçê. Çal bûn işaret kirin bi kayê keça me. A. Piştî da çala xwe dadigirtin, kelpîçek didanîn keça me û kat danîne ser û axa xwe pê de dikirin û Ser diseyandin. A, na welle ne diseyandin jî. Ax pê de dikirin tiştek nebû. Ji kayê av nedikişand Yanî keça. wexta bixwazin tiştekî bikirin yan eyd be tiştek be ji xwe re dibirine sûkê. A, na na dendik hebûn, dendikê şebeşa hebûn, wirz hebûn, xelkê dibir haceta xwe pê dikir, wirzê xwe diweşandin, dendikê xwe divirin, difirotin, eyda xwe pê dikirin. Zarokê xwe pê bi cil dikirin. Me keça em tişt nebiha bûn. Şeş heft zarokê min hebûn, min 3000 wereqe, 3500 wereqe min dibir ji bota bigire şervalê cins hinga digot şervalê cins derketine. Bi 125 wereqe me ew şerval dikirin zarokê xwe re min li wa dikirin. Ê niha min niha keça min niha şervalek bi sed hezarî ye. Hezarî? Wala min got niha yanî şerwalek bi 100,000 ye. Erê erê. Wala. Ya dê te got te got ji xwe bavê zarokê te li eskeriyê bû hingî jî herba Tişrînê bû. Ya dê dikaribî hinekî bênê ser ziman ew herba Tişrînê wexta çêbû. Heta çiqasî bandora xwe li we kir weke niha bavê zarokê te li eskeriyê bû û dayikeke bi tenê zarokê xwe xwedî dikirin. Tirs nebû wê çaxê? Keça em na na tirs li cem me nebû. Lê em diqeherîn me digot herba me digot yanî êne kuştin. Gelek hatine kuştin keça em. Di herba Tişrînê de gelek hatine kuştin wela. Tu zanî me me zilamê min çû eskeriyê ew welê got çû dêka wî hebû. Ji xwe ji xwe tiyê me hebû, zilamê min hebû û xezûrê me emrê Xwedê kir. Çûçik bûn. Û yê me ne ne gelekî yanî malbava min di gund de bû dihate mala tiyê wê ne halo li ber sopê rûniştî bûn. Biçûk bû. Sefê çara bû zilamê min û yê min emrê min 11 sal bû. Ji ber ku hesta gereha got ma kara be ser xwe keça min got em ê emrê 11 sal ra deynin. Li gorî qameta emrê te qiyas. Li gorî yanî li gorî emrê min qama min emrê min danîn. Niha kêm bê zêde bê ez nizanim. Lê vê ceba vê min li cem wa bû gotê de got keça xwe nadê me got belê ez ê keça xwe dima we. Hat gote diya min got welim keça xwe da mala Hecî Mejdel got diya min girî got me niha zaroka û ser rên digirî. Ê got hermetê gotî ez ê xwedî kim weke keça min e. Erê wala. Ya yanî dema berê wilo mûnkirin hebû gotin li erdê nediket. Na na kêfa bavê min ji tiyê wê re hat tî bû amê zaroka bû û kêfayê neşikand û ez dame wa. Erê wala. Xwezî yanî wilo ez naxwazim. Yanî mudaxele bikim. Yanî got ne rabû ba tu cihê xwe de rûniştî bane belkî ne emrê te qiyas kiriba belkî tu nedaba jî. Na wele weka got bê Tişt wilo. qismet û Erê nisîb wele. e yadê. Yadê te gelek tişt bi rastî ayîne ser ziman bes tenê pirseke biçûçik. Bi rastî ew wexta em hatine gundê Girdahol me xwest em pirs kin çima Girdahol yanî? Keça me digot berê berê li ser min nedîtiye keça min ne di cîlê min de ye. Lê ser gotina mezina dibêjin dibê ereb hebûn, erebistan hebû û axayê me wela axayê me hêdîka bi beroşeke sifrî ev gund kiriya. Beroşeke sifrî. Beroşeke sifrî kiriya ev gund. Ji kî kiriya? Ji erebistên kiriye, ji ji ereba kirî. A. Vê cih çilo kirin, got navî na bi xwe mitikek hebû rastî. Aniha cihê vî xaniyê mala ê tiyê min mitikek bû. Got vê. Mitik çi ye yadê? Gira. Gire yanî digotinê mitik. Gir arê arê gira. Hêdîka rabû gotinê de got girdahol. A wilo. Ha vê vî tiştî gotin got girdahol. Yanî gotinek bû û. Gotinek bû a a. Gotinek bû gotin got em ê kine girdahol. Yanî neyê gundê ereba bû. Ê vê cewa got bir navê em ê nav lê kin navî Girdahol e. Erê keça. Û piştre gund Ne cîlê min de bû yanî gund û niha gorî. eşîr hemû ketine de. Me pirs kir got eşîrê vî gundî jî hene yanî. Niha ê ê ê ê axayê gund Dorikan e keça me. Del memika hene. Em xwe mala bavê min Helmî ne. Erê keça me. Û Ewlo şekil e. Werê keça. Ya dê gelek spas ji bo va gotinê te. Heke gotineke te yî dawî hebê tu bixwazê silavê xwe rêkê, tu bixwazê ji bo yî dayika, dayikê li me guhdar dikin, tu ji wa re ji bo yî wa dayika tu çi dibêjê ya dê? Ehlen we sehlen ser çava bi we ve bi qenata we ve û bi çiqa evd û bende rihê guhdarî dikê ji zarokê me û ji xerîba astê me çavê we astê me serê we ne û xwe qenata we ji ser sera û ser çava Û ez memnûn im ji qenata we û gelekî bi xêr hatin. Û yê hisêstiyê jî dikê min gelekî silavê min li we hene û stê me çavê we. Gelek gelek spas yadê tu her û her hebê em dibêjin destê te sax be. Merhaba ji te re. Ehlên. Çawa tu baş î? Hevala Me biçekî maykê ala bi ser xwe de bibe. Xêr û silamet. Çi xebarê wan înşallah te de baş. Xwedê elhemdulillah baş im hûn baş bin. Elhemdulillah tu sax bî gelek spas. Em dixwazin navê te nas bikin. Navê me Mîna ye. Wez bûka gund im. Ser çavê. Sax bê Rabbî rehmetê be. Ev çend salê te hatiye gund? Wela şuxlê yê 40 salî ye. Maşallah. Çend zarokê te ne? Şeş in. Xwedê emrê ya dirêj kê Rabbî. Sax bê rehmetê be. Te çilo hatî gund yanî şeş zarokê te ji wextê her şeş zarokê te jî û elhemdulillah te mezin jî kirine. Elhemdulillah a. Zarokê xwe te şiyane medresê? Wela min zarokê xwe bi xwendin kirin elhemdulillah bi camia bi hemû tiştî elhemdulillah. Te jî xwendibû? Na welleh nexwendibû. Ne şert e yanî dayik her kedê dê ji bo zarokê xwe her tiştî ji wa xwe dimekê. Zarokê te hemî li cem te ne wele tu tena xwe di vê malê te yî? Na wele ez ne tena xwe me du bûkê min in û keçikê min zewicî ne. Em hinekî bi ser devê xwe de mayî ewlo bibe. Em di meyzên derdorê me jî maşallah hemî gul in. Em hinekî pirsa xwe ji gula dest pê bikin. Bêjin dibêjin li ku derê bê derdorê xwe hemû dikê şînkakî jî. Yanî hin hene bi rastî jî yanî dibêjin hesasiya bi me re ye em naxwazin bêhna gula jî bên bikin. Ema yê te maşallah ji Xwedê re em ketine hewşê de hemî gul in. Em karibin pirs bikin yanî ti va gula yanî av didê li wa meyze dikê wela hineke dî. Bi Xwedê ekter şî ez. Yanî carna ez meclê nim wî ava wa kêm bûye ez ê bê rebenê wela gulê min tî bûne. Ez ê bezim zê xertim wê berdime ser wa ez ê bêjime bûka we ez ne li malê bim wa av din ji xwe ez û du bûkê xwe di mal de ne. Keçik ne li malê ne bes ekter şî ez li wa dimeyzêm. Kêfa min ji war tê. Rastî jî yek çê ku derê yanî gul derdoreyekî bin bêhnayekî jî hem nefsiyetayekî jî rehet dibe. Ez meyzên hinek li ber tavikê ne, hinek didayîne ber sihê. Xwedê hinek li ber tavikê adî ne û hinek li ber sihekê çênabe. Rîhan cih de hişk dibê. Ev eva hanê bi stirî ew na jî zû hişk dibê ji ber wilo danî ber tavikê. Ji xwe li ber sihê. Hinek wilo li ber sihê. Wexta hûn av didin tu bi çi av didê? Bi xertomê yan jî bi misê? Xertomê. Ew li ber rayê wan e kê? Na na kêm. Kêm di av didê. Erê. Erê wan. Şînatî ji xeynî gula tu hiş çi dikê yanî tu çi xwe yanî. Xwedî her hij her tiştî dikim bes mirîşkê min hene mişkile. Tu mirîşka jî xwedî. Erê ez mirîşka jî xwedî dikim. Û sewala tu xwedî dikê? Sewal berxik ne me hene wala saro xwedî dikin. Belê. Rojane tu sebra xwe tenê bi gula û mirîşka û tiştê wilo têne yan jî. Erê bi xwedî a zarok in. Belê. Erê zarok jî gul in. Belê wala ew jî gul in rast e. Têkiliya te û cîranê te, dayikê derdorê te çawa ne? Xwedê elhemdullah heyat e. Kes dorê me nîne elhemdullah hemû çûne. Belê. Bes êdî tirk yanî adî ye. Belê. Wexta te hê keç bûyî, tu nehatibûyî malbata xwe yî vê derê. Te car dî hij gula dikir wilo? A, erê babo. Belê. Yanî ew bi te re bûa weke mobîbek. Weke nexweşîkê bi min re. Na nexweşî rastî jî yanî. Bêhna gulayê kê dihet dikê. Erê wala. Însanê nexweş jî ez bêjim yanî çiqa derdorê gula mijûl jî bibe yanî hem menfîet e jî hem rehetiye jî yanî. Rojane wexta ku tu wa av nedê tu mirtahî tiştekî? Na, na wala. Yanî tu nexweş dikevî. Erê wala. Ew wê çaxê yanî em ne nexweş in yanî em bi gula re yanî roj bi roj em. Belê wala. Divê em jî wextê xwe vala ti carî neberdin bi rastî. Zarokê te niha keçik wexta ku li mal bin. Vî karî ew jî hij vî karî dikin? Xwedê ew jî hijê dikin a. Hij gula û dara wa dikin. Erê xwedê. Bi rastî yanî ez gelekî kêfxweş bûm. Hem hewşê de jî mirîşk jî hem teyrik jî hem hemû tişt jî. Ji bo kesê ku dibêjin em hij gula nakin. Yan jî derdorê me dilewitin, pelê dara dikevin. Tu ji bo wanekê çi dibêjî? Xwedê ez ji bo wanekê ez dibêjim pel biweşin ber biweşin bes ez hişînka ya wa dikim. Em ê paqij kin adî ye ti mişkile nîne. Em paqij jî dikin bes em car dî Em teebin jî a erê wella. Rojê kêf û şahiya wanekê hin dibêjin em ê çin gulna kirin yan jî em ê Çi nav gul ne em ê sûretê xwe sewirên. Em ê xwe sewirên ji bo bê yanî sûretê me xweşik derkeve. Erê wela wilo ye. Di rojê şahiya de tu li ber va gulawanakê çiqasî kêfxweş dibê yanî. Ew jî dibê kêf û şahî. Erê wela. Belê. Belê wela. Em gelek te spas dikin. Tu bixwazî dawiyê de tiştekî bêjî ji kesê ku li me guhdar bikin û ê ku hişî natî dikin. Tu ji bo wanakê çi dibêjî? Walla ez dibêjim her yekî ku hişkînkayê bikê baş e gelekî qenc e û ê li me jî dihsênê guhdar dikê silafê me ji wa re hene û ehle û sehle ser çav e. Ez jî te gelek gelek spas dikim ji dil û can û ez dibêjim destê dayikê timî şîn e û şîn bimînê û ew şînatiyê bi destê dayikê jî tê avdan her tim zindî bimînê û gelek spas ji bo te. Bi qasî hizkirina ku em hemî dayik ji şînatî hiz dikin, guhdarvanê ku li me jî guhdar kirî, em ji dil û can we spas dikin. Em li ku derê bin, em spasiyê xwe ji we re rê dikin û spasiya kamîrevanê xwe yê ku 24 saeta ji bo me li ser piyan e, montacvanê me, xebatkarê me yê televîzyona me yê Rojava, em wan hemiya ji dil û can silav dikin. Û silavê hizkirina dayika em ji hemî miletê xwe re dişiyênin û em car dî dibêjin em ê niha li vê derê xatirê xwe bixwazin, em ê li maleke dî, li cem dayikeke dî car dî em ê li pêşberî we bin, niha jî bi xatirê we.